Jinavendan uçan radyoya denge gelden başkodarın heja ilu 20 Eylül 2025 Mili Brüksel saat 11 lamede 12 emen uçendina var ujede peşkeş biken demdem azade reber apoya. Meclisa dayıgen aşçıya botane bertek nişani bir yara mafehevi ya komite vaziran a konsey Avrupa'dan dayıkanlı peşi avaya reksina den partiya ciziri aşırına kayda huyanidan. Nünerin reksinin civaka sivilu partiyen siyasi ji tevi da huyani bun. Da huyani serna ve meclisa dayıgen aşçıya jali dayıka nebiye acar ve hadhuandın. Pişti da huyaniye çalaki bir duruşmayan bıdavi bu. حتى سروكاتي بن تجريت ده بتوني قال كرد وهرشار بارتي كردستان بن تجريت ده اما زاديا سروكي خو بيشي خوازن اما زاديا قرتي خو خوازن اما زاديا غيريلا خو خوازن ام خوازن هر انسانك لسر اخا خوجيان كي قرارك دانين ام وقرار دولتا اوروبا ام قبول لكن ام شرمزار دكن ام کشتنه نخوازن ام نخوازن نه ترکا نه کردا نه عسکر نه پلیس نه گریلا ور نکشتن ام دایکن ام خوینه نخوازن ام آشیتیت خوازن Endamên Meclisa Dem Partiyê Şaredariya Navçeya Şirna Xezixê şahiyek li darxist şahî li keleka qada beriya Nevrozê pêk hat. Li gel ciwanan gelek nûnerên rêxistinên civaka demokratîk û partiyên siyasî beşdar bûn. Di şahiyê de ji bo piştgiriya pêvajoya aştî û civaka demokratîk di çarçoya kampanyaya ji bo aştiyê îmze hetin komkirin. بوجو باستك هر جورده بطايبتي جوانين ما لا خودي در بكم ام شوي بوارن شفراستا برزو جالنداري پیشیا ما ام شوي بوارن مانیفستو یا جبو گلان پیشکش کری امی حتی داویه لوی مانیفستو خودی در بکم سلام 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 عبدالله جلاله آزادیا سراکمه آزادیا میا اگر کل سراکمه نه آزاد به کلگم به پشن خو بدن خو فکر خو رمان خو آزاد نبینن جبوی کی تو نبینه جبوی کی تو نبینه پرگران تو نبینه راش یه اماوا گرین یه امرونی گرین یه امگاتی کردهانه سراکت یمه Görmedi bu gözlerim seni, sanki yansın özlerim seni. Görmedi bu gözlerim seni. Li bajarê Almanya Kölnê di navbera 19 û 20 Eylûlê de akademisyen û siyasetmedarên Kurd û dostên wan li hev dicivin. Hev civîna enstitû û saziyên akademîk ên Kurd ya Avrupayê û pêşengteya Kurd Akadê li ser mijarên dîplomasyan û ya Kurdan berpirsyariya akademî û berpirsî di çarçoya siyaseta aştiyê de tê li darxistin. Destpêkê wê li ser mijara helwest û pêwîstiyan akademîk a rêya ber bi aştî û civaka demokratîk ve axaftin bên kirin. Mijarên civîna du rojan a akademiyên pêşkêşiya bikin bi vî rengî. Pişre wê hevserokê mav têt parêzer Mahmud Şakar ji Kurd Akadê Eda Bektaş endamê platforma Zimanê Kurdî Avrupayê Lezgîn Botan li
Pakey, Dilar, Songül, Karabulut, ji mafta derengin Ergül, Biriya Online, ji Kurt Akade Dersim da deviren, ji büroya agahdarkirine ya nijatperestiya letici Kurdana Almanya'yı civan Akbulut ve peşkeşiyan bikin. Droja duyemin de ji ve navenda hevkariya bilzaningen alternatif yani Fransa'yı Hüseyin Üngur, ji navenda jinolojiya Avrupa'yı Elif Kaya, ji reveberiya giştiya yek male Günay Darıcı peşkeşiyan bike. Davya civine de ji ve liser mijaran o roje ve heyi nırkandın verekiren. Meclisa Jinanlı Gökçedayı Bijinan Reciviya Meclisa Jinana Dem Partiyeli Gökçedayı'ya Çanakkale Bijinan Reciviya Berdevka Meclisa Jinana Dem Partiye Halide Türkoğlu Dicivine de Ahvi Vuhagot Civak Bedivi bu kanun eke heyeku azadiya ramane misoger bike Demako ev kanun verin bi cihanin hem de devlet ede ve hem ji civak ede guhertin de çebibe Civak ku tede kuşna jinan ravandına zarukan fuş u tiryake çedibe civakeke hilweşiye ama hem baweke ferdi hem veke civak ve hem ji de devlet ede guhertinu ve guherine bicih binen. Ligirtika Qerçeq Cemila Azizi jiyana xwe ji desta Komelê Mafê Mirovana Îranê ragihand ku jineke bi navê Cemila Azizi ku bi sûcên darayî hatibû mehkûm kirin di dehê îlonê de li girtika Qerçeqê jiyana xwe ji desta ye. Li gurî agahiyan Cemila Azizî demeke dirêj bû ku bi nexweşiyeke giran re rûbirû bû û seranserê laşê wê werî bû. Lê raydarên girtîgehê ji dehê rojan zêdetir bû negihîştin ku ev rûwerê şandina nexweş خانه او درمان کرن نگور همان آگاهیان کفالت جبو جمیل عزیزی هاتی داین او تی پایین کو دروژن پیشته جنازی و وره رادس کرن مالبات و حوالی نوی جبر مرن آوی رایدارن گرتیکی سجدار کرن YSK daxwaza betalkirina Kongre CHP red kir lijna bilin tahil bijartinê YSK serlêdana da delegeyan CHP ya ji bo betalkirina 22 Kongre awarte ya CHP ku wê di 21 Eylûnê de were darxistin red kir. Delegeyan li hemberî îdaya ku Kongre bi tevahî neqanûniye ser li YSK dabûn. Bi biryara redkirinê ya YSK re tê astengiyên qanûnî ji bo li darxistina Kongreyê tune ye. Cezayir Hafsi Ekrem İmamoğlu pejirandın Seruk Şaredariye Bajar Mezra İstanbul Ekrem İmamoğlu bir iddiaya hakaret de Seruk o endamên YSK kiriye daha dadgeh kirin. Cezayir ku jale dadgeha heremi ve hatibu dayın jale istina ve hate pejirandın. Liguri ve 2 sal 7 meh 15 roj cezayê zindanê û qedexe siyasî ku ji bo Ekrem İmamoğlu daha texwestin jale dadgeha heremi ya İstanbulê darayî Cezayir 24 ve hat pejirandın. Birya itirazê vekilî hate hiştin û dosya de biçe serdozgeriye. Biryara serdozgeriye de encama davi û teqez avê dozê diyar bike. Ger dadgeha istinafê biryar weke riya itirazê girtî û teqez bidaya İmamoğlu de bi qedexeya siyasî re rûbirû bimaya. Devleta Tirka dagirker jigirê Sipiyê dagirkirî 20 kes revandin navên da çavderiya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê da xuya kirin ku ji ber sedemên nediyar Devleta Tirka dagirker ji gundên Sîkerê û Alîbecaliyê girê Sipiyê dagirkirî zêdetirî 20 kes revandiye. Hat diyar kirin ku aqubeta wan nediyar e. Li Kerkûkê ji ber tozê 30 kez rakirin nexweşxaneyê du pêlek ya tozbarînê Başûrê Kurdistanê xiste bin bandora xwe. Tozbarîna li Kerkûkê ji bandoreke mezin li welatiyên nexweşên bronşît û astîmê kir. Merdekê Tendurustiya Kerkûkê Saman Babe ji Rojnîsre ragihand ku ji ber vê li bajarê Kerkûkê du 30 kez ji ber nefestengiyê rakirine nexweşxaneyê. Saman Babe dest şan kir ku hejmara nexweşan her diçe zêdetir dibe.
İsrail deriye yekan yeser bi Ürdün'e ve girt rojek pişti bu yeraku ajokar kamyoneke alikariya mrovi ji Ürdün'e ber bi Gazay ve dibir gulle avetin u da encam ede du leşkerin İsrail'e kuştun. İsrail deriye yekane yedin abera şeria rojava Ürdün'e de girt. Tu aliyeke erişale dici deri ne girdi eser xoy. Deri riya sereke ya bazırganiye yadın abera Ürdün'ü İsrail'e de u deriye yekemin eko zedetiri 3 milyon Filistiniyel Gazayê xwe têre bigihînin Ürdün û cîhanê. Girêdayê mijarê berpirsekene xweşxaneya Ewde ya li şeriya Gazayê ragihand ku di 24 saatên dawî de 6 kes di êrişên İsrailê de hatine kuştin. Rêxistinên hukukî diyar kirin ku êrişên ku li dijî navendên belavkirina alîkariyê mirovî dibin sedema birçîbûnê li dijî welatiyan e. Heta na hejmara kesên li navendên alîkariyan jiyana xwe ji destayê gîştiye 2497 û zêdetirê 18,000 kes jî birîndar bûne. Pelegodan jemenû çên 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.